Di warê pêşkêşkirina xizmetên tenduristiyê de gelek kar û xebat li Kantona Firatê tên kirin. Li bajarê Qinê navenda tenduristiyê ku ji sala 2015an ve xizmetê dide bajar û 50 gundî li gorî pêdiviyên tên nûkirin û mezinkirin. Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê Ezîza Îbrahîm di wê derbarê de da zanîn ku bi nûkirina navendê tê armancgirtin ku kapasîteya xizmeta tenduristiyê bê zêdekirin. Ji bo peydakirina xizmetên tenduristiyê ji şêniyan re Navenda Tenduristiya Bajarê Qinê tê nûkirin. Bajarê Qinê dikeve rojavayî bajarê Kobanê û 50 gund girêdayî wê ne. Piştî ku di sala 2015 de ji destê çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin, Rêveberiya Xweser a Kantonê xizmeta tenduristiyê dabû destpêkirin. Li vê avahiya ku hatibû kirêkirin, xizmeta navenda bajar û 50 gundan ku nêzî 50,000 kes li wan dijîn, dikir. Navendê beşên lezgîn, giştî, jin, zarok, piştgiriya derûnî, testa xwînê û şekir hene. Ji bo pêdiviya dermanan jî dermanxaneyek hatiye vekirin. Li gorî agahiyên berpirsên navendê, di mehekê de ji 3000 heta 5000 kesên nexweş têne navendê. Kesê ku nexweşiyê wan giran bin jî ji bo nexweşxaneyên bajarên din têne veguhestin. Li bajar û gundewaran tenê ev navenda tenduristiyê heye, lê têrî pêdiviyan nake, lewma desteya tenduristiyê li navenda bajar dest bi çêkirina avahiyeke nû kiriye. Derbarê mijarê de Hevseroka Desteya Tenduristiya Kantona Firatê Ezîze Brahîm axivî. Ezîze Brahîm diyar kir ku navend wê ji heşt odeyan pêk were, di meha Tebaxa 2025 an de bi dawî bibe û xizmet jî pê re bê dayîn. Mesahetê mistewsefê yanî di hêj em bijin mesahetê erd 2000 mîtro ye lê em avahî ku tê de tê çêkirina mistewsef di hundir de tê lêkirina 350 mîtro ye. Teqrîben nêzîkî heşt xuraf in, menafeê wê ne. Yanî ew mistewsef wê di xizmetê milet keve. Zaten xedematê mistewsefê de têne qetmandin gî mecanî ne. Hêjmarê em bêjin gundê ku girêdayî wê û derdorê qinayê hemû derbasî wê mistewsefê dibin. Ji ber ku mistewsefa ew yanî ew mistewsefa tene li wê derê em dibêjin di alî tenduristî de. Teqrîben sikanê wê derê mabênê 48 heta 50,000 însan heye. 49 komîn di qinê de hene. Ew yanî dikeve xizmetê wî miletî gişkî. Xedematên hundir mistewsefê de têne qedmandin hemû bi rengekî mecanî ye. Beşê tê de hene mesela daxiliyê tê de heye, tabîb am tê de heye, etfal tê de heye, nîseiyê tê de heye, qabîle tê de heye. Vana bi rojane em bêjin yanî mehê teqrîben 3000 heta nêzîkî 5000 însan derbasê dibe. Mehane her tiştê tê de tê qedmandin mecanî ye. Çi nexweş derbas dibe muayene bibe, dermanî xwe bigire. Ezîza da zanîn ku bi nûkirin navendê tê hedefgirtin kapasîteya xizmeta tenduristiyê bê zêdekirin. Em bêjin yanî bêton jî hate rişandin, bêtonê wê jî qediyayî tenê mayî niha îksa ê wê di hundir de em dest pê bikin. Yanî em dibêjin mehê heşta înşala wê xelas bibe û em ê yanî bi dest kar bikine. Yanî mehê heşta gerek avahiyê wê xelas bibe tam. Eynî beşê me mistewsefata gişkî, beşê daxiliyê wê tê de hebe ye, beşê etfala tê de hebe ye, beşê nîseyê tê de hebe ye, seydelî tê de hebe ye, ferîqê deam nefsî tê de hene derdikevin milet tewîye dikin ji bo mesele di alî nefsî de, di alî hişyarî de bi her rengî yanî gişkî mecanê tê qedmandin dîsa tev makineyê îsafê li wê derê wê hazir be di xizmetê de be. Di rewşa niha de li tevahiya Kantona Firatê 11 navendên tenduristiyê hene. Cihên ku navendên tenduristiyê lê hene ev in, Girik, Pêndir, Bixdek, Çelebî, Sirîn, Miştenûr, Şêran, Til Xezal, Xanik, Til Elsaman û Qinê.